بردevkê fermiyê Komîteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê dibêje ku ragihandina avakirina Komîteya Destûrî Sûrî di demeke nêzik de ye. Yehya Al-Eredî berdevkê fermiyê Komîteya Danûstandkara Opozisyona Sûriyê di lêdwanên taybet de ji Kanala Sûriya re eşkere kir ku eger heye şandeyên navdewletî bo Sûriyê gêr bidirson, di civîna Encumena Ewlehiyê de di sihê vê mehê de demê avakirina Komîta Destûrî ragihîne. Ji aliyê xwe ve Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan, Kongreyê Rojnamevaniyê piştî lotkaya sê alî di navbera Tirkiye û Îran û Rûsyê de roja duşemba borî tekez kir û got ku Komîta Destûrî Sûrî di nêzîktirîn dem de wê dest bi karê xwe bike. Her wiha Eredî di lêdwanên xwe de daye xuyakirin ku şandeyên navdewletî wê serdana Sûriyê bike, da atmosfîran û kêşeyan serrast bike û got ku Komîteya Danûstandkarê dûr nake ku rejîma Esed kêşena nû derxê holê û serbar kir ku rejîma Esed proseya destûrî naxwazê. Ji ber ku ew li dijî hêla wê ya leşkeriya û dibîne ku nepêwîstî proseyeke siyasî ye. Berdevkê Komîta Danûstandkarê got jî ku rejîma Esed çaksazî û pêşxistina destûr dixwaze. Lê netewên yekgirtî û biryarên navdewletî û Komîta Danûstandkarê her tekeziyê li ser destûrekî nû dûr ji diktatoriyetê dikin. Derbarê derencamê hevdîtinê wan bi nûnerên Grupa Piçûk li Cinêvê pênşemba borî, Al-Eredî got ku grûp ber bi fişarê ji bo tevlîbûnê di nav proseya siyasî birêya Komîta Destûrî diçe. Her wiha rawestiyana proseya leşkerî.